Sala 47 hatibû ji Idlib hat vê derê. Berê li gundikî li Idlib jêr dibêjin Erîha. Gundikî li wa çiya bû. Esasê wana ji wa deverê hatin vir û li vê derê erd ma erd ji xwe girtine. Erd ji xwe xwe re datanîn. Erdê Camiya Qasimo pişt Camiya Qas Medresa Şerîf Ridî erdek li wê derê hebû a Hesen Mesrûh bû berê. Axa bû. Me erd li wê derê jî girtibû me xwe re ji xwe re datanî û bû har, hara Qamişlo fire bû. Em hatin balê qapî di li vê derê û harê vê derê ber dehel. Eyamê dehlê spî jêr digotin ew kaniya spî. Erdê wê derê jî me girtibû sînorê Tirkan nêzîk kirin ew ji erdê dest me jî çû. Îca em man li vê derê me meşrûek li gund ava kir tevlîbûna şoreşê. Eqreb mîsal ez ê ji te re bêjim nêzîkî ê me DAIŞ ketin xaniyê me talan kirin şewitandin yanî min şebrizandin bi carkî. Tamam. Eqreb mîsal vê derê nerînek biçûk ez bê mala min e. Ez nabê welat giştî ez ê bê mala min. Zehmetî min dîtî çilo yê çilo welat giştî wê DAIŞ bên bibin. Çilo bû. Ê destpêkê cî de ez bûm, dûrekê hêdî hêdî min em malbatê xwe gişe xistin kar de. Malbatê min gelek li wana di kar de bûn. Ê birîndar bûyê, sê çar şehîd çêbûne di nav me de. Yanî kar elhemdulillah karê xwe heta niha pêk tînin. Birakê min heye hîna di kar de, birayê min dî je di kar, zarê birayê min gişe di kar de ne. Ez yeqîn nekim tu tişkî tu dibê qey weka çilo ez ji te re bêjim. Em dibê yanî tabîr kî wilo giran em dibê Rîsalet Rusul. Te nas kir? Çilo dibê Rîsalet Rusul ji destpêkê bine seroketî gava derket tenê dûrekê hêdî dinya gişil de dora xwe gerand. Û ev uslûbê dibê xeta talit pir xweş e. Ev demokratiya me gelkî xweş e. Û me îstimal kir li gunda gava çerên reşê çerê me de gava me derman dibisend ketin gunda de û tiştê wilo. Çilo bi dilkî bi rehm me alem derdixist. Me tişkî xeletî nedikir. Me heta muesesatê xwe tiştê ke me diketin destê me de me ser wan hîfaz dikir. Yanî çiqa îrada şe'b ge hebe kare hemû tiştî pêk bîne. Bes îrada me, îrada me gelkî qewîm bû. Şoreşa me bi rastî em dimeşîn. Yanî em nehatine tişkî xerab bikin ji xelkê re. Ew hatine me. Ew hatine dixwazin ke tişkî ilmekî tekfîrî têxin nav me de. Ê ne misliman û ne bi navê mislimantiyê hatine jî. Em jî em dixwazin ku vî tiştî şerê xwe dewam bikin ser wan û fiilen me dewam kir, me gelek riya rizgar kirin, me gelek deverna rizgar kirin. Tiştê ku alim didîtin, eqreb mîsal cihekê em çûne gundekî me rizgar kir, alim pêşiya me derketin, wellahî ji me dilîlandin. Yanî baş hûn hatin me ji va cemaetê tekfîrî me xilas kirin, me gelek tiştê wilo qencî me kir ji wan re. Şoreşa me însaniyet e. Ne bi însaniyet ba me nedigihane vî halî. Giş bi însaniyetê me meşiyan. Dibê ba ba Xerbî Tel Marûf ew 2014 teqrîben DAIŞ bi carkî talan kirin birine û piştê nayê me jî 2000 û taliya 14 teqrîben bi meha de ha niha me rizgar kir. Wê çaxê el Tel Marûf bû min destpêka hîna em Tel Marûf bûn û ji wê derê em şoreşa xwe derbas bûn em çûn ji gundê xwe em derketin Ebû Gesayîb heta em giyana Kullî em giyana Ebû Xezef. Wê derê me kira me mer neqtakê. Me wê derê teqrîben şeş heft meha pênc meh û nîv em li wir man piştêna me destpêka hemla dî kirin. Ji Tel Marûf Tel Marûf Ebû Xezef navê çi ye Tel Hemîs piştî Tel Hemîs navê çi Tel Birek ji Tel Birek dîsa em derketin Şedadê. Ji Şedadê dîsa em derketin, em çûn eyamê Rawiya hîna, eyamê serê kanî êwiya lî jî. Ne gişî bû. Tu kîja hemlê divê ez tê dem. Illa hemlak tenê wê çaxê karê min ser çikê bû, ser kolana bû. Te bê welleh eşqê min nebû nûçîk be. Ewila gil vir rabûm bi eşqekê kurdî rabûm. Ne bi zimankê erebî rabûm, bi eşqê wa rabûm, bi wa rabûm. Çend salê me çûm gund piştî wextê dibê zimanê min dîsa kurdî xera kin dîsa ez vegeriyam. Ji ber eşq. الأسبوع الثاني.